Bazarê pareguherîna Zaxo bazarekî germ e. Behs behsa birina dolarê ye bi rêkên neyasayî. Di dîvçûna Kursat News de bo vî babetî ev babet hate piştrastkirin û rojane pareyekê mezin ê dolarê Emrîkî bi rêya dergehê sinûriyê navdewletiyê Îbrahîm Xelîl diçe welatê Tirkiya. Renge rojane ev dolara bi rêkên dîtirê çetin, bi rêkên qaçaxê çetin ka bi cayê kîne derbas diketin. Ew ê rê wekî guhlêbîn me yê gulêbî ku xelkê dibidin. Çûna dolarî ji bo ji derve her bit egerê serekê giranbîna bî buhayê di nav bazarê de. Ta milyon dolara ji me gulêbî bi dergehê sinûrî Birahîm Xelîlê derbas bî. Derketina dolarî taban heke neba vê gavê nûke belkî hatba 140 û bin 140 jî ketba. Çunku hikûmet vê gavê we 132 dit şirîka. Çilê tîn mana çi dixwarin yanî ev derdikeve Kurdistanê. Ji Iraqê taban ne ji Kurdistanê tenê. Heke dernekeve bawer nakim dolar yanî hosa giran bibe. Piştî qedexekirina veguhastina dolarê Emrîkî bi rêkên yasayî, niha rêka neyasayî cih girtiye û. Aborînasek jî vê yekê bi metirsî dibîne û dibêje, Yek ji fakterên serekî yê nehatina xwe re bihayê dolarî, Babetê birina dolarî ye bo ji derveyî welatî. Li menteqa ku ser hidûdî ev hidûdê henê qeçaxî lê tête kirinê ji qedîm û heta hetayê ji dê qeçaxî lê dekinê bes ne li dî evî astê ku me hizir jê dikir hinde qeçaxiya mezin dê hête kirinê ew jî qeçaxiya birina pare ye pare hindî ji sîkê derkevîtin dê telebî kevîte ser Hindî kêm bibîtin dê bihayê wî bilind bît. Otomatîkiyen bihayê dolarî ji ber hindê nehatiye xwarê. Eve êk ji wan fakterê serekî bû nehêla bihayê dolarî bête xwarê. Hindek kes bêtin rojê deh defterê dolarî derbas biketin. Hindek bêtin 12 defterê dolarî û hindek bêt 15 deftera. Di niha de bo her welatiyekê heye hezar ta 1500 dolaran tenê. Bi rêya dergehê sinûriyê navdewletiyê Îbrahîm Xelîl derbazê welatê Tirkiye bike. Lê li gorey wan zanyariyên bi dest me keftîn. Rojane, pareyekê mezin heta hind rojan pitir ji milyon dolaran bi rêka neyasayî derbas dibin. Ev çende jî bo yekê vedigere. Hind asankarî bo hin kesa tê kirin û Sizadana vî karê neyasayî jî sivik e. Bo her 10,000 dolaran tenê 140 dolaran diête sizadan. Xalên sinûriyên mîna Îbrahîm Xelîl bo her welatekî nimet e û dibe vejandina kertê aboriya wî welatî. Lê li vê memleketê ev dergehê sinûrî bûye belayek û Parê vî welatî bi rêka vî dergehê sinûrî diçe ji derve û zerarmend jî xelkê hejar û kêm deramet in. Ehmed Seîd, Kurdsat News, Xala Sinûrî ya Nîvdewletî ya Îbrahîm Xelîl.